Penaberên Efrînê ku li herêma Şehba hatine koçberkirin li dijî dîwarê ku Tirkiye dor Efrînê ava dike, derketin xwepêşandanê. Nêzî 20,000 kes tevlî xwepêşandanê bûn û nerazîbûna xwe ji lêkirina dîwêr anîn ziman. Ev dîwarê, ev sînorê ku tê dînandin ji milê Efrînê de em wê dîwarê şermeze dikin. Em wek gelê Efrînê ti cara dîwarên şermê qebûl nakin. Ti cara Erdogan nikanê me ji Efrînê bi dûr xîne, ne jî ê ku destekê didin wî ti cara nikanê me ji Efrînê ji ber ku malê me, milkê me, her tiştekê me di Efrînê de ye. Xwepêşandarên ku wêneyên cangoriyan hildan kiryarên Tirkiye û komên çekdar li hundir Efrînê şermezar kirin û rexne li bêdengiya navnetewî kirin, her wiha sloganên ku banga vegera Efrînê dikin bilind kirin. Em vê dîwarê şermê protesto dikin û em vê neheqiyê gelê dinyayê û dewletên navnetewî ku ev vê çavê xwe li ser bûyerê ku li Efrînê tên kirin rojane û her kesî xwe bêdeng kirî vê îzdîwaciyê vê dirûtiyê gelên dinyayê em şermezar dikin digo dibê ku li vê gelî xwedî derkevin. Ev gelê ku kurên wan DAIŞ li tevayî Sûriyê tine kirin. Piştî meşê xwepêşandan veguhêrî mitîng, Serkirdeya Kongra Star Hediye Yûsêf ji gel re axifî, bal kişande ser nebûna helwesta Rûsya, Îran û rejîma Sûrî ku her sê alî li hember lêkirina dîwar bêdeng in. Qey Rûsya nedidît? Qey Îranê nedidît? Ma rejîma Sûriyeyê nedidît? Belê, kî dîwarê ku niha Tirkiye ava dike kî kir mijara nîqaşê dinyayê? Gelê Efrînê kire nîqaşa gelên cîhanê. Ji bo wê jî heger niha rejîma Sûriyeyê heger deng jê derdikeve ev saya berxwedaniya we ye. Hêjayî bi bîrxistinê ye ku Tirkiye dîwarekî bi dirêjahiya 70 kîlometrî dûr Efrînê ava dike û tevî nerazîbûna gelê Efrînê lê lêkirina dîwar li hember çavên Rûsya û rejîma Sûrî ku navendên wan li herêmê ne, berdewam dike. Newroz Reşo Dengê Amerîka, Şehba.